Sala 1946 an de yek bi navê Sprê Spencer ku di dema ku dişixulî wî dî tiştek di bîrîka wî de germ dibe. Lê nerî dît ku çikolata ku di bîrîka wî de bû heliyayê, melûl bûye. Ya ecîmayî ma got oda min sar e û dinya sar e çawa ev çikolata heliyayê. Dît ku ew nêzîkî radarê şixulî. Nêzîkî radarê rabû çi kir? Çû ra kîsek garis kerî û anî. Xist bin garis de û lo piştî teqiya. Dît ku ecîmayî ma got ka ev çawa ev germbûna hene ji kur hatî, ji kur tê radarê nerî. Lêgerînek çêkir. Di wê lêgerînê de dît ku ew radar tişt naderdixîne û li we pêl naderdixîne û ew pêlana germbûnê dike û tedê li plastîkê nagir, li tişkî din nagir bes li xwarinê û av tiştî wilo wilo microwave çêbû ji nişka de. Yani pê nizanîbû çawa çilo ji wê giş bi xêrka wê çikolatê bû. Û yekem microwave di sala 1953 de çêbû û bi giranbûna 350 kîlo û mezinbûna beradakê ew berada wek beradên malê me û bi heqê 3000 dolar. Ku em werin Çixadê, Çixad çawa çêbû, çilo ew çawa bû? Kîmyasalekî Brîtanî ya bi navê John Walker ku dema ku di darikê xwe wilo hinek made li hev diqelibandin wilo doxta rakir madda pê zaqî wilo wilo kir agir pê ket. Û ev tişt sala 1826 an de bû û destpêkê de kartona çêkir dît ku yani agir pê dikeve rabû kartona çêkir û firot her kesî û dît ku xelk Kêfa ji vî tiştî hat, rabû kir textik, ji wan textikê piçûçik ev darikê piçûçik çêkir û xist qutîka de û kêleka wê qutîkê çêkir wekî îro ro em çi hat îro nas.